Mîrana mîrane oy. Bernameya taybet. Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik bû mêvanê bernameya taybet ya Stêrk TV. Cemîl Bayik, tecrîd, bandora pêngava ji Rêber Apo re Azadî ya li ser civaka navneteweyî, çalakiyên gerîlayên azadî û bandora wan û gelek mijarên din di rojevê de nirxandin. Bernameya taybet îşev bi dema Amedê saet li bîstan di Radyoya Dengê Gel de. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel, roj baş Gulan Hêja îro 18 Çile 2024 Pêncşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend sernûçe. Ji girtiyên girtîgeha Manavgatê banga bihêzkirina pêvajoyê. Gerîlayên HPG yê ji Astarê droneke dewleta Tirk xistin xwarê. Ekolojîsta Spanî Ines Moral Tirkiye Kurdistanê wêran dike. DBP ji bo temsîliyeta wekhev pêşniyara qanûnî da. Dubare rojbaş were gudan hêja parêzeran ji bo çûyîna Îmraliyê carek din serlêdan kirin. Têkiliya Rêber Apo ya bi derve re bi temamî hatiye qutkirin. Bersiv ji serlêdanên hevdîtinê re nayê dayîn. Hin caran piştî bi mehan Cezayê dîsîplînê wekî hincet ji parêzeran re tê ragihandin. Parêzerên Bira Hiqûqa Sedsalê Raziye Öztürk, Rêzan Sarica, Faîk Özgür Erol û Mazlûm Dînç ji bo karibin Rêber Apo, Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Îsa Aktaş bibînin, serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Li gorî rapora dawî ya Buroya Hiqûqa Sedsalê ku di hevdê çile doh hate eşkerekirin de, Ji 27 Tîrmeha 2011 û vir ve tenê di navbera Gulan, Tebaxa 2019 de pênc hevdîtinên parêzeran pêk hatin. Hevdîtina herî dawî jî heftê Tebaxa 2019 bû. Ji sala 2014 û vir ve tenê pênc hevdîtinên malbatên çêbûn. Hevdîtina herî dawî ya rû bi rû sê Tebaxa 2020 de bi birayê xwe re kir Rêber Apo. Ji roja destpêkê û vir ve tenê du caran, 27 Nîsana 2020 û 25 Adara 2021 Bi telefonê axaftin hat kirin. Axaftina bi telefonê ya herî dawî 25 Adara bi 2021 di demeke kurt de qut bû û ji hingê ve tu agahî nayê wergirtin. Li bajarê Îngilîstan Liverpoolê ji bo Îmraliyê kartoname hatin şandin. Li Liverpoolê ku yek ji bajarên girîng ên Îngilîstanê ye, Kurd di çarçova pêngava Azadî ji Abdullah Ocalan re, çareserî ji pirsgirêka Kurd re çalakiyan li dar dixin. Di vê çarçoveyê de bi wesîleya sala nû xelkê Liverpoolê ji Rêber Apo re bi peyamên aştiyê kartposta şandin. Niha jî bi peyamên aştî û azadiyê şandina kart û nameyan dewam dike. Bi vê armancê li gelek deverên qelebalix ên bajêr stand hatine danîn. Tê armanckirin bi giştî ji Brîtanya 5000 kartpostal Ji Îmraliyê werin şandin, li Liverpoolê jî hedef şandina 500 kartpostalên ji bo Îmraliyê ye. Hevserokê Meclîsa Gelê Kurd ya Brîtanya Seyîd Suruç got em bi vê çalakiyê aştiyê mezin dikin. Va kartana bidin gelê beyanî, gelê beyanî ji bo piştgiriyê xwe bide Rêber Apo bişîne zîndanê Îmraliyê re. Niha li vê derê jî ji xebatê xebatek me yek Ev e. Rêber Apo li vê derê gotibû yanî rastî aşitî ji şer zortir e û em hêvîdar dikin rojek aşitî were li nav hemî cîhanê. Pêwîst e gel çi cudatiyê xwe hebe ji hev re rêz bigire. Di wê çerçevê de ew Li ser va xetana hatine nivîsandin û em îro vî karî dimeşînin. Em carek din azadî ji bo Rêber Apo û azadî ji bo zîndaniyên siyasî yê li Kurdistanê dixwazine. Girtiyê di greva birçîbûnê de got divê her kes di pêvajoyê de cihê xwe bigire. Çalakiya greva birçîbûnê ya li girtîgehên li Bakurê Kurdistan Tirkiyê di roja 53 de ye. Ji girtîgeha Antalya Manavgatê girtiyan banga bihêzkirina pêvajoya têkoşînê kirin. Girtî Uğur Taşdevîren ku tevlî çalakiya bûye, diyar kir ku divê her kes di vê pêvajoyê de cih bigire. Uğur di qedexeya derketina derve ya sîhê Kanûna 2015 li navçeya Kerborana Mêrdînê hatibû girtin û şeş caran cezayê muebetê xwariye. Uğur li Girtîgeha Tîpa Se ya Manavgatê ye. Têkildarî çalakiyê bi telefonê bi malbata xwe re axivî, ji bo pêngav bigihêje serî, xwest ku her kes têkoşînê mezin bike. Em jî dilgirtiyên PKK'ê yên Girtîgeha Antalya Manavgat Tîpa Seyê daxuyanî din didin da ku heta dawiyê çalakiyên me bigihêje armanca xwe. Em dê di vê pêvajoyê de cihê xwe bigirin. Pêkanîna tecrîda girankirî ya li hember Rêber Apo di esasê xwe de di şexsê wî de polîtîkayên îmha û înkara li dijî gelê Kurd tê meşandin pê re têkildar e. Hem hêzên hegemon hem jî ya herêmê sedema piştgiriya dayîna dewleta Tirk ji aliyê Rêber Apo ve polîtîkayên qirker û dagirkerî yên modernîte kapîtalîst teşhîr kirine. Proje û tespîtên çareseriya çareseriyê pêş dixe. Ji ber vê yekê li hember nêzîkatiyên der hiqûqî û însanî tu dengê nayê vedan, tu deng nayê vedan. Em jî wek girtîgehan girtîgehên pkk û PAJK'ê ji bo teşhîrkirina van polîtîkayan pêngava ku ji Rêber Apo re azadî fîzîkî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk pir girîng dibînin û tevlîbûna vê pêngavê di asta hebûn û tunebûna tunebûnê de dinirxînin. Ji bo ku ev pêngav bigihêje armanca xwe di şexsên gelên me de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, azadiya gelê Kurd, azadiya gelên Tirkiyê û Rojhilata Navîn dibînin. Ji bo vê yekê azadiyeke bi rûmet û azadiya hemû nasnameyan bangawaziya me ev e ku li dijî polîtîkayên qirkirinê û her cure pêkhatiyên xwedîderketina pêngavê û berxwedana Rêber Apo xwedîderketina azadiya gelan e. Em jî dibêjin ên ku ên ku berê xwe dide azadiya bangawaziyê dikin xwedî berxwedana Rêber Apo û pêngavê derbikevin. Silav û rêz û şoreşgerî. Gerîlayên HPG û Yejda Starê droneke dewleta Tirk ya din a bombebarkirî xistin xwarê. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG li ser çalakiyên gerîla û êrîşên dagirkeriyê daxuyanî da. HPG got li herêma Zapê 16 çile Droneke bombebarkirî ya ku dixwest bombe li çepera me ya şer a Şehîd Diyar bibarîne li hewa hate îmhakirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl jî 15 çile li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin û derb li çeperekê hat xistin. 16 çile li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên giran li dagirkeran hate xistin û dîsa derb li çepereke din hat xistin. 16 çile dîsa Li heman qadê bi çekên nîvotomatîk jî li dagirkeran hat xistin û liv û tevgera wan hate rawestandin. Dîsa 15 çile li qada berxwedanê ya Girê Amedê bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin û di encama destwerdana sê caran de liv û tevgera wan hate rawestandin. Li herêma Xakurkê 13 çile li Girê Şehîd Kamuran bi çekên giran li dagirkeran hat xistin û çalakî ev çalakî Hêzên Yejastarê kirin. HPG got êrîşên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî jî didomin û got 15 çile çepera me ya şer a li Şehîd Diyar a li herêma Zapê carekê bi drona bombebarkirî hat bombekirin. HPG êrîşên din ên artêşa Tirk a dagirker jî wiha rêz kirin, Rojên 12, 14, 15, 16, 17 çile li herêma Xakurkê qadên Avalolanê, Sinînê, Kolît, Goşînê 12 caran, Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl qada berxwedanê ya Girê Bahar 11 caran, li herêma Garê qada Kanî Sarkê carekê, li herêma Metîna qada Serê Metîna carekê bi giştî 25 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombekirin. HPG her wiha nasnameya du şehîdên xwe jî eşkere kir. HPG nasnameya du gerîlayên di operasyona şoreşgerî ya Şehîd Helmet Dir'e Lokê de şehîd bûn eşkere kir û got, Bê teredut û bi fedayetî şer kirin, bi lehengî şehîd bûn û ji bo gelê xwe, ji bo gelê me bûn çavkaniya şeref û şanazî. HPG di 14 Çileyê 2024 an de têkildarî şehîdên operasyona şoreşgerî ya Şehîd Helmet Dir'e Lok daxuyanî dabû. Û gotibû hevrêyên gerîla yên Apoyî ku bi profesyonelî, şêwazê fedayî û lehengiya xwe ya bilind beşdarî pêngava şoreşgeriya Şehîd Helmet Dêrelok bûne, bi berxwedana xwe ya xeta têkoşînê ya sala 2024 an diyar kirin. Hevrêyên gerîla Serxwebûn û Rizgar ku şopînerên xeta têkoşîna ku Sara Rûken Rojşad Erdal û bi dehan hevrêyên şehîd bi fedakarî rêbazên gerîlatiya serdema nû û bi Kedeke giranbuha afirandibûn, navê xwe di dîroka gelê Kurd de nivîsandin. Hevrên gerîla Serxwebûn û Rizgar bi pratîka xwe ya serkeftî îspat kirin ku jiyana di pîvanên Apoyî de dîsîplîna leşkerî, cidiyeta şoreşgerî, israr, giyanê fedayî û balkişandina ser armancê kilîda serkeftinê ye. Derbên herî giran li dagirkeran xistin. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxiyê xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Sefa Altinay bi nasnav Serxwebûn Serhed li Agirî ji dayik bû. Dayik û bav Mecbûre Mehmed Elî. 12 Çileyê 2024 an li Zapê şehîd bû. Ronîvan Kemo bi nasnav Rizgar Çavreş li Kobanê ji dayik bûye. Dayik û bav Hemîde Osman 12 Çileyê 2024 an li Zapê şehîd bû. Di van kêliyan de hêzên gerîla ketine nav çeperên dagirkeran. Sîpan lêxin lêxin. Ya şehîd Pîrdogan tangê bixin ev. Lêxin brano lêxin, ala sor bilinde, Kurdistana azad bir parça şûrinde. Lêxin brano lêxin, ala sor bilinde, Kurdistana azad çi parça şûrinde. Belê guhdarnê ji em berdama wê nûçeyê didomînin. HPG li ser jiyan û têkoşîna her du şehîdan jî agahî dan. HPG'ê got hevrê gerîla Serxwebûn di nava malbata welatparêz Torûn de li gundê Kosa ji dayik bûye. Malbata Torûn ji malbata serokê eşîra Heyderan Kor Huseyîn Paşa ye ku tevlî berxwedana Agirî bûye. Hevrê gerîla Sîpan ango Îlhamî Taşkin apê hevrê Serxwebûn e û di sala 2009 de şehîd bûbû. Hevrê Serxwebûn hîna di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiya Kurdistanê nas kir û li zanîngehên Bursa û Enqerê di nava ciwanên şoreşger de kar kir. Piştî şehadeta apê xwe bi du salan di 2004 dan de tev li nava refên gerîlayên Azadiya Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Serxwebûn li her qada berxwedanê ya azadiyê bû. Digot ez dixwazim bigihêjim kesayeteke milîtan û ji bo hevrêyên xwe yên jin bingeheke wisa amade bikim ku Nifşê pêş me heman pirsgirêke nejîn. Hevrêyê me Serxwebûn piştî perwerdeya akademiyê di warê birdozî de kûrbûneke mezin bi dest xist û tevli operasyona şoreşgerî ya Dêralokê bû û 61 dagirker ceza kiribûn tê de. Hevrê Gerîla Serxwebûn di wê operasyonê de bi lehengî têkoşîn kir û tevî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Rizgar jî di malbateke welatparêz de ji dayik bû. Hîna di zarokatiyê de gerîla û partiya me pkk nas kir. Di 2012 de bi pêşketina Şoreşa Azadiya Rojava re fikrên Rêber Apo nas kirin û di ciwantiya xwe de li hemberî êrîşên çeteyên DAIŞ'ê, êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê bi fedakarî têkoşîn kir. Piştre fêm kir ku azadiya Kurd û Kurdistanê bi têkoşîna gerîla ya di nava refên PKK'ê de pêkan e. Û berê xwe da çiyayên Kurdistanê tev li nava gerîla bû. Hevrê gerîla Rizgar li her qada berxwedanê bi fedakarî cih girt û bû gerîlayekî profesyonel. Di gelek çalakiyan de cihê xwe girt, bi fedakarî û cesaret li dijî dijmin şer kir. Hevrê gerîla Rizgar beşdarî pêngava şoreşgeriya Şehîd Helmet ya Dêrelokê bû û bi îradeya Apoyî ya bêhempa hemû zehmetiyên demsala zivistanê derbas kirin, Xwe gihande çeperên dijmin. Derbên bi bandor ê giran li dijmin xistin, îspat kir ku ruhê fedayî yê bilind ê Apoyî wê mohra xwe li sala 2024 an bide. Di operasyona şoreşgerî de hevrê Rizgar li gel hevalên xwe destan nivîsîn û tev li karwanê nemirên Kurdistanê bû. Ekolojîsta. Spanî Moral got fikrên Abdullah Öcalan çareserkirin û rawestandina şeran e. Tevgera Jinên Azad Hêja di navbera 13 14 Çile de li Amedê bi dirûşma Zincîra Bêdengî hilweşandina dîwarên li dor girtiyên siyasî yên jin konferansa navnetewî pêk anî. Civaknas û parazvana mafên jinan a Spanyayî Ines Moral jî di konferansê de cihê xwe girt û derbarê konferansê de axivî. Moral got Tirkiye û desteka hêzên derve erdnîgariya Kurdistanê dagir kirine. Kurdistan wêran dike û gel mecbûrî koçberiyê dike. Dîsa jî gelê Kurd, jinên Kurd berxwedaneke dîrokî dimeşînin. Moral bi berdewamî got barê giran dikeve ser milê jinan, jinên Kurd ji vî barê giran hildigirin û pêşengiyê dikin û jinên cîhanê re jî bûne mînak û bal kişand ser bandora paradîgmaya azadiya jinê ya Rêber Abdullah Ocalan. Got fikrên Ocalan li ser bidawîkirina şer û pevçûnan e û ji bo çareseriyê ne. Dewletên mêrparêz û otorîter naxwazin fikrên Ocalan bigihêjin girseyan û ji ber vê jî tecrîdê disepînin. Ew ji paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ya Ocalan ditirsin. Di heman demê de îzolekirin û sînordarkirina azadiya fîzîkî ya Ocalan civakan jî îzole dike. Bi şikandina tecrîdê û misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan wê derê azadî û demokrasiyê vebe. Girtiyê nexweş Abdullah Varişli jîna xwe ji dest da. Abdullah Varişli ku li girtîgeha Otlu ya Erzurumê bû jiyana xwe ji dest da. Demeke dirêj li nexweşxaneyê ji ber nexweşiya pençeşêrê dihate dermankirin. Doh piştî rewşa wî xirab bû, rakirin nexweşxaneya Fakulteya Tibê ya Zanîngeha Wan Yuzuncuyêlê û tevî hemû mudaxeleyan nehate rizgarkirin, jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Abdullah Varişli doh ji aliyê malbata wî ve hate girtin û li gundê Emerînê hate definkirin. Gulser Ozbay ya piştî 31 salan tahliye bû got berxwedan berdewam dike. Gulser Ozbay 12 Tîrmeha 1992 an li Agirî hat girtin bi hinceta Yekitiya Dewletê xera kiriye bi cezayê muebetê hat cezakirin. Li girtîgeha hate girtin û pênc salan dawî de Li girtîgeha jinan a Şakranê bû. Sê caran înfaza wî hat şewitandin û piştre hate berdan. Piştî hate berdan Gulser Ozbay çû warê xwe Bazidê. Got ez derketim lê min xwişkên xwe hevalên xwe li wir hiştin. Dema ez derketim dema hatim girtin hate ber çavê min. Girtîgeh cîhaneke cuda ye lê têkoşînê her du cîhanan jî hev du qut nînin. Meseleya Kurd û heqîqetek ji bo azadiyê li her du cîhanan wekî hev e. Her çiqas bêjin ku heft kilîdên girtîgehan hene jî heqîqet yek e, kilîd derî, ranze ne û li gor xweza mirov jî bin, berxwedana me ya di nava çar dîwaran de ya li kolan û çiyayan jî yek e. 32 sal ne demeke kêm e, her hevala hat tehliyekirin digot ez diçim we di dilê xwe de dibim. Ev helwestek ji rêzê nîne û gelekî girîng e. Min jî hevalên xwe bi xwe re di dilê xwe de anîn. Têkoşîna me têkoşîna azadî û demokrasiyê ye. Gulser Ozbay di dawî de got, Rewşa li ser xwe rewşa xwişka xwe Fatma Ozbay jî axivî ku nexweşa giran e. Got yek ji girtiyên nexweş xwişka min Fatma Ozbay e li girtîgeha ya herî zêde me diêşîne hevalên me yên nexweş in. Pirsgirêkên nexweşan zêde hene. Xwişka min jî nexweşa penceşêrê ye û wekî hemû nexweşên girtî Gelek pirsgirêkên wê jî hene, tişta herî giran nexweşiya hevalan e. Em bi fikar in û pirsgirêka tenduristiya xwişka min jî pir cidî ye. Li girtîgehê dermankirina nexweşên giran zor e û divê hemû girtiyên nexweş werin berdan. Dem Partî ji bo temsîliyeta wekhev pêşniyara qanûnî da. Parlamentera Dem Partî Sumeye Boz derbarê temsîliyeta wekhev ya jinan û guherîna di qanûnan de pêşniyara qanûnî radestî Serokatiya Meclîsê kir. Sumeye destnîşan kir ku yek ji welatên ku mafê bijartin û hilbijartinên qanûnî ji bo jinan garantî kiriye Tirkiye ye û got mixabin di pratîkê de ev wekhevî misogerkirina mafê jinan tune ye. Sumeye Boz di pêşniyarê de îşaret bi nexşeya di siyasetê de jin 2023 ku ji aliyê Yekîneya Jinan ya Neteweyên Yekbûyî û Yekitiya di nava parlamentoya kir û got rêjeya jinan di parlamentoya Tirkiyeyê de Di nava 186 welatan de di rêza 131ê de ye. Di aliyê pozîsyona jinan de serokatiyê de di nava 182 welatan de Tirkiye di rêza. 173 yan de ye. Divê ji serokatiya şaredariyê heta meclîsên şaredariyên jin di rêveberiyên herêmî de divê beşdariya wan di mekanîzmayên biryardayînê de bêne zêdekirin û divê mekanîzmayên temsîliyeta wekhev were kirin. Divê wekheviya zayenda civakê di mekanîzmayên biryara siyasî, biryargirtinê de bikevin pratîkê, ev wekhevî wê bandoreke erênî li hemû qadên civakê bike. Divê di hemû astên rêveberiyê de herî kêm 50% yê wê temsîliyeta wekheviya jinê were pêkanîn. Li Artemêt û Tuşba veguhestina hilbijêran. Di hilbijartinên herêmî yên Swêkê Adarê de desthilatdariya KP-MHP'ê li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê hewldanên veguhestina dengdêran didomîne. Yek ji wan cihên ku dengdêr lê hatine zêdekirin navçeyên Wanê, Artemêt û Tuşba ne. Li Artemêtê taxa Beyüzümü di avahiyeke mustakî de ji malbatekê ku çar kes lê dijîn, heşt kesên din bi paşnavên cuda hatine nivîsandin. Xaniyê ku mustakîl e û weke bîna hatiye nîşandan paşnavên wekî Aydin, Çağlar, Duran, Furat, Yildiz, Sancak, Özer hatine qeydkirin. Dîsa li Artemêtê taxa Emîn Paşa li xaniyê mustakîl ku vala ye û mirov nikare tê de bijî, dengdêrek hatiye qeydkirin. Malbata Beyaz Polat li dijî vê yekê serî li Lijneya Hilbijartina Navçeyê da îtiraz kir, lê saziya hilbijartinê daxwaza wê red kir. Malbata Beyaz Polat serî li Komîsyona Hilbijartinê ya dem Partî da Awanê da vê carê û dem Partiyê jî diyar kir ku ew ê li dijî vê rewşê îtiraz bikin. PDK sê gundên Amediyê vala kirin. Hat hînbûn ku PDK bi fermana dewleta Tirk a dagirker gundên Spîndarê, Mijê û Kevnemijê yên navçeya Amediyê Duhokê vala kirine. Sedema valakirina van gundan ji aliyê asayîşa PDK'ê ve nehate eşkerekirin. Lê ev hewldana PDK'ê di çarçova dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê de ye ku ji aliyê artêşa dewleta Tirk a dagirker ve tê kirin û PDK jî pêşengiyê ji re dike. Dewleta Tirk a dagirker asayîş û pêşmergeyên PDK'ê rojane gundên li sînorê Duhok û Hewlêrê bi darê zorê vala dikin û welatiyên gundan ji warên wan derdixin. Her wiha riya gundên van her du bajaran jî ji hatin û çûnê re hatine girtin, wesayîtên gundiyan jî têne lêgerînkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku heta niha nêzîkî 600 gundên Başûrê Kurdistanê ji ber gefên dewleta Tirk a dagirker û hevkarê wê PDK'ê bi darê zorê hatine valakirin. Îxanet dijminatiya gel e. Îxanet nûkertiya dijmin e. Ji civîna salane ya TAJÊ biryar û plansaziyeke berfireh derket. Duh hevdê çile li Digora Şengalê bi beşdariyê hemû endam û komîteyên Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ Civîna nirxandina xebatên 2023 siyan pêk hat. Piştî axaftinên destpêkê perspektîfên Rêber Ocalan ên li ser jin û civaka Êzidî hatin xwendin, paşê jî rapora kar ya salane ya TAJÊ û komîteyên girêdayî wê hatin xwendin. Di civînê de tecrîda li ser Rêber Ocalan, kar û çalakiyên ji bo azadiya wî ya fîzîkî, êrîşên li ser civaka Êzidî û rêveberiya xweser jî hatin guftûgokirin. Hat gotin ew ê di sala nû de di her qadê de têkoşîna xwe bilindtir bikin. Piştî nirxandinên berfireh plansaziya kar a sala nû hat derxistin. Li gorî vê hin xalên plansaziya TAJÊ ya sala 2024 an wiha ne. TAJÊ wê bi dirûşma Rêber Apo mêvanê mala we ye li seranserî Şengalê serdana malbatan bike, wêneyê Rêber Ocalan diyarî wan bike. Wê bo Rêber Ocalan nameyek ji CPT'ê re binivîse. Bi armanca azadiya Rêber Ocalan wê konê çalakiyê vede. Di meha Sibatê de komxebatek jin li ser Rêber Apo were lidarxistin. Bi armanca tu jinek bê perwerde nemîne wê bê navber dewre û akademiyên perwerdehiyê werin rêxistinkirin. Ji bo guhertin û veguhertina mêr û dewreya perwerdeyê ji bo mêran jî were pêkanîn. Bi armanca avakirina asayîşa jin xebat were meşandin. Meclîsa Jinên Ereb bi awayekî fermî were avakirin, xebatên wê werin berfirehkirin. Konferansa Jinên Şengalê di asta Iraq û Şengalê de di salvegera fermanê de were çêkirin. Di salvegera fermanê de li Iraqê rêzê hevdîtin werin kirin, amadekariya avakirina platforma jin bê kirin. Ji bo jinên tên kuştin û xwedî xwe dikujin komîteya lêkolînê were avakirin. Siyaseta PDK'ê ya pêşxistina fuhûşê di nav jinê de li ser ragihandinê û medya mecazî were teşhîrkirin. Di meha Sibatê de vekirina dewreyeke dîplomasiya deh rojan. Di salvegera fermanê de însiyatîfeke jin di asta Iraqê de were ragihandin, li ser fermanê name ji hêzên navnetewî û cihên pêwendîdar re bê şandin. Di meha Adarê de li dijî femînîsaydê kampanya were ragihandin. Ji bo qanûna jin derxin komîsyoneke jin bê avakirin. Li aliyê din ji ber nerazîbûnên xelkê Êzidî konferansa ku wê li Almanyê bihata lidarxistin hate li paş xistin. Îro dihat payîn îro 18 çile li Parlamena Eyaleta Nord Rehîmê Westfalen ya Almanya bi ser navê lihevkirinê konferans pêk bihata. Konferans wê ji aliyê Saziya Civaka Kurdên Ewropa ya girêdayî PDK û piştgiriya Almanya ve bû hatibûya lidarxistin, lê ji ber nerazîbûnên tund ên saziyên Şengalê û Civaka Êzidî ya Ewropa konferans ji bo dîrokeke nediyar hate lipaşxistin. Saziya girêdayî PDK'ê sedema paşvexistinê eşkere nekir, tenê li ser hesabê xwe yê fermî ragihand ku Wan ji bo dîrokeke nediyar konferans li paş xistiye. TAJÊ û eşîrên li Şengalê gotibûn ku em konferansa bê îradeya Şengalê çêdibe red dikin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî li hemberî vê konferansa vîna xelkê Şengalê nas nedikir, li Meclîsa Gel û Dugirê ya Şengalê daxuyanî da çapemeniyê. Li ser navê TAJÊ berdevka wê Riham Hico got her kes dizane fermanek çawa li ser Êzidiyan hat. Yên ferman rakirin DAIŞ û hevkarên wê bûn. Yên rê dan fermanê Şengal bê parastin hiştin pdk bû. Berpirsyarê din jî xemsariya dewlet û hikûmeta Iraqê bû. Tifaqa van hêzan a li dijî îradeya Êzidiyan dewama fermanê. Li hemberî Şengal û vîna wê nehê cotmeha 2020 an pdk, dewleta Tirk û Iraqê peyman îmze kirin. Armanca wê bêîradekirina civaka Êzidî ye. Dixwazin civaka Êzidî vegerînin rewşa beriya Sala 2014. PDK dixwaze xwe bê sûc nîşan bide, xwe ji fermanê bişo, xwe ji hevkarî û xiyaneta sisiyê tebaxê bişo û ser kiryarên xwe bigire. Em vê red dikin û kesên tev lê dibin jî weke şirîk dibînin. Me çawa peymana nehê cotmehê red kir, em ê li dijî kes û aliyên ku tev li vê konferansê bûne jî derkevin. Ew tu tifaqên derveyî îradeya me qebûl nakin û dibêjin tu pirsgirêka me bi civakan re nîne. Esasên xebatên me xwişk û biratiya gelan e, hevdu hezkirin û qebûlkirin e. Em vê komployê red dikin wê tu carî pêk neyê û her kesên ku tevlî bibin jî berpirsyar in. Belê nerazîbûnek jî ji Serokê Eşîra Qiraniyan Xidir Hecî Mîrza hat. Hecî Mîrza got, Bila pêşî hesabê bikin. Xelkê mintiqa Şingalê rêspî û maqûl, kiçik, mezin, jin, mêr, malbatên şehîda, şervanên me, zarokên me, dak û xwîşk, bira, em hemû vê tifaqê ref dikin. Û em qewetê bo çê van tifaqê diwa denî çevir em ê sekinin. Heta bikelifê royê me bê. Bawer bike ji Xwedê me ruhê xwe li ber dînê xwe û hêzîtaya xwe de din. Her çi dibê bila nebe. Ke zemîrê wan wan bihesibîne bila zemîrê xwe bihesibînin. Bila ew zemîrê xwe bihesibînin berî zemîr bihesibîne. Bila vegerîne rijnê xwe, vegerîne ser riya rast re navê Xwedê û Tawisî Melek hêzîtaya xwe xweyî derkevin û bila nê Xwîna van şehîda, van zaroka, van qîreqûta, van dak û xwişkê destê xwe vade bila bîne ber çavê xwe, bila bes malê dinyayê de bikevin û berjewendiyê xwe de bikevin. Careke dî tirê dibîjine bi navê Şingalê heçî însanê şerîf bê, jin bê, mêr bê, keç û kurê di bava bê, dilsozê hîstayê bê, heke kelifê ser ruhê me em vê qirarê ref dikin van muamelê denî ê çevir em ref dikin û vê tiştî qebûl nakin û bi navê Ê xwe bi navê miletê xwe, bi navê heya eşayê, bi navê meclisa xweser, bi navê vê rêxistinê, bi navê malbatê şehîda, bi navê dak û xwîşka em ê sekinin û em ê refet kin. Zerfek çêbû me baz da. Me terka cî wara da. Me terka milk û milak da em çûn camêra mala wan ava. Miletê Kurd, eşayîrê Kurd em xwedan kirin, nanê zarokên xwe dane, zarokên me em ji bîra nakin. Qilê çaya me va hatin, rêj me re vekirin, zarokên me xelas kirin, mala wan hezar derbî hava. Îro roja hesabxwestinê, îro divê zilam weke gotî ser xwe bisekine, hesabê xwe bika û hesabê miletê xwe bika. Am. Bergudanê Jayrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Li Minbicê dagirkeran heşt gund topbaran kirin. Artêşa Tirkiya dagirker û çeteyên wê doh di derengiya şevê de gundên. Qirtwêran, Kawklî, Boxaz, Tiltorîn, Siyade, Yanlî, Cat û Tuxer, Tuxera Biçûk, bi çekên giran topbaran kirin. Li gor Navenda Ragihandina Meclîsa Leşkerî ya Minbicê zirarên madî li gund û baxçeyên gundên navborî pêk hatin. Heta niha jî dem dem heman gund topbaran berdewam dikin. Di salvegera Xweseriyê de wê mîtînga xwedîderketina destkeftiyan pêk bê. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Cizîrê bi mebesta Salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser wê li Qamişlo meş û mîtînga mezin pêk bîne. Meş û mîtîng li ser asta Kantona Cizîrê hatiye organîzekirin tê plankirin ku sed hezaran kes beşdar bibin. Wê roja 21 Çile saet li yazdan ji çerxerêya Osman Sebrî dest pê bike heta stadyuma 12 Adarê bidome. Piştî meşê wê li stadyumê mîtîng pêk bê. Di meş û mîtîngê de wê êrîşên dagirkeriyên dewleta Tirk ên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê werin şermezarkirin. Biryardariya xwedîderketina li destkeftiyên şoreşê were nîşandan. Wê li ser navê Rêveberiya Xweser, Kongra Star û Meclîsa Malbatên Şehîdan jî axaftin werin kirin. Rêveberê Navenda Metro ya ji bo parastina mafên rojnamevanan ragihand, rojnamevan Silêman Ehmed heta niha winda ye û rê nayê dayîn parêzer û malbata wî pê re hevdîtinê bikin. Tişta ku ew pê tê sûcdarkirin çi dibe bila bibe, divê parêzerên wî pê re karibin hevdîtinê çêkin. و تەوەرێکی تری ڕاپۆرتەکەمان تایبەتە بە هەواڵسازەکەی ڕۆژنیوز سلێمان ئەحمەد کە تاکو ئێستا بەداخەوانە کە دەستگیر کراوە زیاد نزیکەی دوو مانگ زیاترە تاکو ئێستا ڕێگە نەدراوە محامیەکەی ببینێت کەسوکارەکەی ببینێت و کە ئەمەش گومان دەکات لەسەر ئەو لەسەر ئەو تۆمەتەی کە خراوەتە پاڵی ئایا گەر تۆمەتێکی فعلی خراوەتە پاڵ ئەم ڕۆژنامەنووسە بۆچی ناڵێن ڕێکارە یاسایەکان خۆی جێبەجێ بکرێت بۆ ناوەند کەسوکاری ببینێت لانی کەم محامی و پارێزەرەکەی ببینێت کە ئەمە سەرەتاییترین مافی هەموو هاوڵاتیەکە کاتێک کە دەستگیر دەکرێت. Li AYM'ê biryareke mîna kade dayîn. AYM'ê got astengkirina malpera Ajansa Mezopotamya MA'yê binpêkirina maf e. Bi hinceta nivîseke li rawestgeha otobusan ya li gundê Zorava yê navçeya Sûra Amedê leşkeran 14 Nîsana 2021 bi ser gelek malan de girtibû. Leşkeran ciwanên gund li meydana gund kom kirin, îşkence li wan kirin û Ajansa Mezopotamya jî nûçeya îşkenceya li welatiyan hatibû kirin çêkiribû û piştre şandeyeke ji endamên Baroya Amedê, OHD, IHD, THV çûbûn li gund lêkolîn kiribûn û wekî rapor di malpera ajansê de jî hatibû parvekirin lê Serokatiya Lijneya Teknolojiya Zanyariyan û Ragihandinê biryara astengkirina malperê dabû. Baroya Amedê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn AYM'ê dabû li dijî vê biryarê. AYM'ê jî diyar kir ku bi biryara astengkirinê re mafê azadiya fikir û azadiyê hatiye binpêkirin û biryar da ku Tazmînata madî ji serlêdar re were dayîn. Di encama qetîna zincîra vîncê de du karkeran jiyana xwe ji dest da. Du karkerên li navçeya Bayrakli ji bo tabelaya reklamê daliqînin derketin qada dehan ya plazayekê. Di encama qetîna zincîra vîncê de ketin xwarê û jiyana xwe ji dest dan. Du karkerên li navçeya Bayrakli ya Îzmîrê ji bo tabelaya reklama daliqînin derketibûn qata dehan. Karkerên bi navê Halîl Gul ê 34 salî û Husnu Akan yê 35 salî li nexweşxaneyê tevî hemû mudexaleyan jî nekarîn werin rizgarkirin. Cenazeyê Gul û Akan piştî lêkolîna dozger birin morga Saziya Tiba Edlî a TK têkildarî bûyerê xwediyê vîncê bi navê EP û operator FY hatin binçavkirin. Pakistanê êrîşî Îranê kir neh kesan jiyana xwe ji dest da. Rakêşiya di navbera Îran û Pakistanê de bilind dibe piştî êrîşên Îranê yên du roj berê li nav axa Pakistanê Vê carê jî Pakistanê li hin hedefên nav axa Îranê xist. Wezareta Karê Derve ya Pakistanê diyar kir wan li eyaleta Sistan Belucistan ya Îranê li dijî hedefên çeteyan êrîşên hesas pêk anîne. Di van êrîşan de gelek endamên komên çeteyan kuştine. Wezaretê pê re jî got, Pakistan rûmetê dide serwerî û yekperatiya axa Îranê bes me ji çavkaniyên bê pê bawer îstîxbarat standiye ku van çeteyan wê li dijî me êrîş pêk bianiya. Lewma tenê ji bo ewlekariya Pakistanê me ev êrîş kir. Televîzyona dewletê ya Îranê ragihand, êrîşa li gundekî ser sînor sê jin û çar zarok jî di nav de bi giştî neh kesan jiyana xwe ji dest daye û kesên mirine ne welatiyên Îranê ne. Îranê du roj berê bi hinceta li hin hedefên rêxistina Sunnî Ceyş El Adil bixe li nav axa Pakistanê êrîş kiribû. Di encama êrîşan de du zarokan jiyana xwe ji dest dabû. Pakistanê bertek nîşan dabû û diyar kiribû kiryara Îranê dikare rê li ber encamên giran veke. Berdevka Pakistanê Mumtaz Zehra Baloch daxuyanîbû daxuyandibû ku wan sefîrê Pakistanê yê Îranê bi şûnde vekişandiye. Berdevkê pê re ji bo sefîrê Tehranê di halî hazir de heye ku li welatê xwe ye bila niha venegere Pakistanê. Li ser pêşdeçûna piştî êrîşa Îranê ya li Eyaleta Belucistan li heman herêmê Serhengekî Îranê bi êrîşeke çekdarî hat kuştin. Hat ragihandin kesên êrîş kirine ne diyar in. Ji bona êrîş werin tespîtkirin lêpirsîn dane destpêkirin. Di dawiyê de du nûçeyên me yê çandî hene gudan hêja li Mexmûrê Atolyeya Hunerê ya Şehîd Avyan Buldan hate destpêkirin. Li Wargeha Mexmûrê Atolyeya Şehîd Avyan Buldan ya ji bo jinên ciwan dîsa zindî dibe. Atolyeya Hunerê sala 2022 yan hatibû avakirin piştî wextekî ji ber derfetên kêm xebatên wê rawestiyabûn. 23 Kanûna 2023 yan atolye ji nû ve hate biserûberkirin û niha careke din di xizmeta jinên ciwan de ye. Li atolyeyê perwerdeyên wekî tembûr, gîtar, erbane tên dayîn. Roj Yildiztan ku di atolyeyê de xebatê dimeşîne, bang li ciwanên Mexmûrê kir ku tevlê bibin. Li Şehbayê jî şanoya Kiş Mir Kiş Mîr hate pêşkêşkirin. Festîvala pêncan ya Mîtan ya şano ya li Şehbayê didome. Di şanoya îro de şanoya bi navê Kiş Mîr ji hêla Koma Hesekê ve hate lîstin. Endamên Navenda Çand û Hunera Hesekê bi pênc lîstikvanan şanoya Kişmîr pêşkêş kirin. Ev şano ji hêla Fatma Ehmed ve hatiye nivîsîn û derhênera wê jî Losîn Qesebiyen kiriye. Şano balê dikişîne ser her keseke li gorî xwe dijî û kes guh nade tu kesî. Bi vî awayî em hatin van dawiya van nûçeyê nîvro guhdar.